Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê êdî armanckirina kal û pîran bûye diyarde û bi şêweyekî dûr ji mirovahiyê û rewiştê her dem û demekê de welatiyên bi temen rastî binpêkirinan ji aliyê grûpên çekdar ve tên ku ew yek dibe cihê şermezariyê li cem Efrîniyan. Lê keçê ez û tu ne. Tu ne dirêj û tu ne kin e. Tu ezîzo li ber dilê min e. Piştî armanckirina welatiyê bi temen yê bi navê Elî Qelender bi guleyekê ji aliyê çekdarekî li navçeya Mabata, du hevjînên bi temen li gundekî navçeya Raco ji aliyê çekdarên Ehrar Şerqiyê ve rastî lêdan, girêdan û diziyê hatin. Duh jêderên xwecihî ji Efrînê ragihandin ku çekdarên Lîwa El Huseyn yên bi ser Ehrar Şerqiyê ve êrîşî mala welatiyê bi navê Omer Erûs li gundê Kûra yê navçeya Raco kir û bi bihaneya pêşkînînê girte ser mala wî û welatiyê navborî û hevjîna wî dane ber lêdanê û bo çend demêjmêran girêdan piştre pereyên di mal de ji xwe re dizîn. Perçevîdeoyek li ser torên civakî belav bû, tê de Omer Erûs yê 85 salî û hevjîna wî ku ew jî 85 salî ye, diaxivin û dibêjin ku çar demijmêran hatibûn girêdan û rastî lêdanê hatibûn. Em li hatin, em geştin hundir, hîn em neketin me qopil negirtî, qopil orta xwe li orta me xist û em ger kirin û em kotek kirin û dest lingê me girê dan. Dest lingê me girê dan yarim, li me xistin destê me girê dan. Di heman vîdeoyê de Omer Erûs tekez dike ku kel û pelên mal hemû têk dan û tevlî hev kirin û pereyên wan ku bi tenê ew pere di mal de bûn, dizîn û ji xwe re birin. Û perê me birin. 450 dolar û 25,000 perê Sûrî. Serbarê armanckirina kal û pîran, xort û ciwanên Kurd yên Efrînê rastî binpêkirinan tên û her tim daxwaza wan ew e ku grûpên çekdar ji Efrînê werin derxistin û aramî û aştî careke din vegere gund û bajarê Efrînê.